Xaca, Xeyca Dewrêş, paşnav Elî, Kuna Elî. Çîka min da ez yek salî û du mehîn bûme. Yek salî û du mehîn bûme. Ê bavê min wê çaxê hatî kuştine. Zanî, mabênê min û xwişkeke min hê ev neh mehan jê meztir im. Neh mehan paşilê dêyekê de ez ji wê meztir im. Zanî, bavê me wexta ku wefat kiriye, mesela ti nemaye daka me rakirin. Biran rakir. Em gî du xwişk in. Yanî bira tune nin. Em du xwişk bûn, diya me rakirin, birê xwe rakirin. Ti zanî guna wê çaxê ye. Rakirin, dane pismîm. Dane pismîm, em li ba kê îş bûn, em li ba pîrka xwe îş bûn. Pîrka xwe bavê. A bavê ma tema neyê bifikirê min wê çaxê de tu zanî ma tê bîrî me re ku bavî me re bimire û tu ma tu nêbîrê te. Em li ba pîrka xwe îş bûn, mala apê xwe û xalê me yê di gunda bûn. Em li ba wana îş bûn, em mezin bûn, emrê me bû çi kêmî çardan bû. Kêmî çardan tune bû jî. Zanî rabû şto bû şto nebû apê me ez ji xwe re guhêrî. Wanî hêwî anî ser amojna min. Apê me ji xwe re şeva nîvê şevê ez guhêrî. Ez jî çûk im. Ez ne meselê bînê niha ye. Ez guhêrîm bes bavê zarê min pirî baqil bû û pirî fehman bû. Ewayayî mezin bû yanî ew bi emir bû. Ewaya wê çaxê ew li ser dîrektorê vê xwedê ez dame. Xwedê ez dame gotî qîzeka dewrîş bûye. Yanî bavê zarê min î fehman bû û baqil bû û serê min bavê zarê min re tew jî nêşiya em guhêrîn. Te ji min bir. Ez ez wexta ku ez dam enê 14 salî bûm. Yanî 14 hîn tune bûn. Te ji min çona 14 hîn nebûbûn. Apê me ji xwe re guhêrîn. Em li gunda bû gundê me jî navê gundê me jî Serzûrî ye. Em li wê derkê bûn, em li wê derkê îş bûn. Mesela Xwedê sê zarok li wir dane min. Sê zarok li wî gundî dane min. Tu zanî bavê zarê min jî makînês bû, der bi der bû, şifêr bû û ez jî destek zarî bûm. Bes bavê zarê min jî rind bû yanî kes wîna wî tune bû, fikrê peya nedigihîştine wî. Zarê min Xwedê dane min, ê îcarê tu zanî karê malê ye. Mitbax e. Av e, royê li kêrê bi çatiyan em darin bi çakil e, em dari avê tînin, em dari qirşa tînin, em dikine hindir mitbaxê. Ew ê kulikê, em qirşa iş dikin, de were teyşta nên bike, de were karî hindir bike, de were cilê wî makînêsî gî şehm û zeyt e, de were bişo. Zanî me yanî me Pir aweke xwe bi hev re derbas kir. Yanî em pir ezibîm ji karan û ji malê û ji zariyan û wî a wî çartiyê min jî hebûn. Çartiyê min jî hebûn. Wê çaxê bavê wana wefat kir diya wana mir. Ew jî mir. Me wana jî xwedî kirin. Yanî emrê min ne mezin e her ku çû yanî merî mezin dibe. Warga min gî kir em yanî ji helaketê ya diketim. Min zarêkî xwe wanî paş dayê xwe de bi baxan girê dida min nan dikir. Min dayê xwe paş dayê xwe de girê dida min li ber teştê cila rûdiniştin min cil dişiştin. Ne gonim hebûn ne xwesî hebûn. Kesek tune bû şexsî min bû û zarê min jî wirik in çûk in. Di sêka me hene gî wanî çûçik in tu zanî ji dûyî ne ne mezin in. Me tab û êmek yanî me ked û êmek me pir dî. Me wî hawî jî me pemî jî digirt, me bîstan jî digirt. Em ji xwe re tê de ditehebîyan, kalê min jî tenê wefî nedikir me re. Çar tiyê min jî hebûn. Ew jî çûk bûn. Me re wefî wî nikabû me yanî em îş bikirana. Zanî tu zanî guna wê çaxê em nê zengîn bûn jî em xizan bûn. Merîkê şora xwe dora bikê qurban. Warga ma Zanî zarê me çikî xortik bûn anî me di sê şimil erdî me hebû me erdê xwe firot. Me erdê xwe firot got êdî hilaketê ketî. Tu ji hilaketê ketî. Em rabûn qîzeke min qîzeke min êdî de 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 yanî mezin bû. Qîza min mezin bû a mezin mezin bû. Em rabûn me erdê xwe firot. Em hatine vira, em hatin me va hewşa kirî seran bi ser ame bû, yanî hewşê erebî bû. Hîn wî hawî jî hîn min berra tevn û teşî jî dikir. Min digot ez ji xelkê biqeherim, çira xelk bike, çira ez nekim. Min berra hîn tevn jî dikirin û teşî jî dikirin. Û tabû ka ma di navra şimva şimva qîzka min çîkî rabû yanî xortik bû qîzka min mezin bû. Mezin bû ka em hatine vira zanî bavê zarê min min Mesela heval hatin, heval diçûne cem me, dihatin hevalê mezin e ê berê. Dihatine cem me, mesela ser seroketî ewî yanî gî gotin got wanî heye, wanî heye, wanî heye. Ev kêş to nekine zanî. Heval dihatin keçika min çi bû, bû emrê xwe bû 12 sal. Digot dihatin digot yadê me bavê zarê min re digot ya bû. Digot bira keçik me re here em kê vîdan cîrana eyar bikine. Digo dihatin digo yadê me bavê zarê min re digo ya bû. Digo bira keçik me re here em kê vîdan cîrana eyar bikine. Vîdo vîdo me re here vîdo eyar bike. Keçika min e fêde bû. Hevara re derdiket evel xwe dikirin tema dizanî guna wê çaxê û guna nîzama behs bû. Diçû cîrana re vîdo eyar dikir. Keçika min vîdo ji wan re eyar dikir. Digot binêrin. Mesela serok serokê me tê de şorê dike ye. Mesela va beyanê xwe ne. Mesela va tiştê xwe ne. Yanî hûn jî bifikirin li ser vî tiştî bifikirin. Keçika min diçû royê xetreke diçû ji wan re vîdo cîrana eyar dikir. Dihat. Dihatine mal. A heval vî hawî ji me qut nebûn. Yanî hevalê me yê bakur, hevalê me yê fêdekar e vir, ê vir ji me qut nebûn. Vî hawî yanî me serokatiya xwe çê çê nas kir û me digot ku çi were ser milê me jî em ji ewî serokê xwe re em kê em bikin em nakin ne nakin. Hîcarê ji to bû mesela peya tenê me dî nabin. Ne werge peya tenê nabin ji vî karî re. Hîcarê jinê me fêdekar, katkir, jinê me ê me beregî xwe kirine nê vî karî. Xwe kirine nê vî karî ku peya tenê nikanin. Got em çi hatîm em jî fişeng in, em jî xwe têkin, em jî xwe nê vî karî kin. Ma wana tenê ji wan tenê re tê xwestin, ji me giya tê xwestin. Şexsî me giya tê xwestin. Qurbanê wanî me giya xwe kire nê wî karî jî, me kar û xebat dimeşand. Me gorî nêwaze wekî dizî dimeşand. Me gîb dizî. Tiştî aşkere tune bû. Zanî, grûpê hevalan dihata vir ana yekî li vê derkê kêlekê me navê xwe Sibhî ji Dadalî ye. Zanî ew jî êrgan bû. Dihat malê me de rûdiniştin, binê hevalê Kemal bû, hevalê Heqî bû, hevalê Silêman bû, va Sibhiyaya bû, ke hevalê me Bakir, binê hevala Canda bû, hevala Leyla bû, hevala Hezîme bû, hevala binê Bes bû, vana gî dihatine malê me. Digot hûn bûne maleke welatparêz. Rast e hûn maleke welatparêz in. Hûn xwe ji tiştan xelas nakin yanî xwe ew nakin. Me digot hîro em hatê ku em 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 nekin lê dikê kî bike. Êvar dibû digot yadê digot me jara grûpek aniye, grûpê Bakur. Bira niha digot me grûpeke Bakir anî teslîme we kirî. Bavê zarê min hînî sax bû. Digot ser çavê me, ser dilî me. Rokê rojî me hesiya. Me solê hevalan, me gî kirine sekinator û betrînan, me gî veşartin. Me gî veşartin hatin. Hatin bavê zarê min got, got were dibêm derkevin, herin tiştek li cem min şexsî me tune. Derketin çûn. Wana derketin ku bikû bavê zarê min va şora kir û me kir, wana derketin çûn. Zanî qurbanê li pişt, li pişt bû yeketiya sitar. Yeketiya sitar li hinda hepsa ricûmê. Em çûn vê derê min alkariyê xwe radikir, min ê teqê Şehîd Moro gîr radikir, fîtika fîtika min hebû. Di dest min de bû. Em diçûne wê derê. Em diçûne wê derkê hevala Sara Xelîl sax e û Şîlana Efrîn a Gozlik vanayê hîna sax in qurbana wan bim. Me diçû fîtikê xwe teslîma wana dikir. A min digot va fîtika min e û ê dine taqê di jî giyan dianî. Digot çira ê ya dê pir e. Çira ê we hindik e? A min got, min digot qurban vay jî alkariya min. A vay jî a şexsî min e ha. Vay jî a min e. Digot temam. Ya dê tu neya ewî. Zanî. Em li wê derkê em diçûn dihatin pê re ku heta ku ku em bibêjin ku nîzama behs nîzam nîzama behs xeber dane wana Got kê nîzama behş Kobanê derkeve ya. Min ez wanî tê me ha. Got bira derkeve nîzama behş jê derket. Wanî. Wana jê derxistin hicare çend kes tê de man. Heşt neh ê nîzamê tê de man eskerê xwe tê de ma. Ristemê min Şeva nîvê şevê xeber dane wana û hineka din û heval. Rabûn çûn di ku dane va şarayê pêş me di xaniyakî dane. Çûn gudarê vana bi seleh bin li we xin. Zanî vana gî mira xwe kir wa kir wa kirin vana xwe ber ra hindir da. Xwe ber ra hindir da nehetê dane. Nehetê dane ew her nehana jî girtin got lê mexin. Got lê mexin. Got erebe hatin, got wana kê wî di erebeyê kine û kê bine qereqozîx li wir berdin bira herine xwediyê xwe. Bira her kes here xwediyê xwe. Zanî, kirine erebê şeva nîvê şevê, gokî kirine erebê birin û çûne li wê derê berra dan got herine xwediyê xwe. Ti karî wer ca mehdî nemo. Herine wê derê. Em wer wanî dibêne. Na, na, na em nehatime girtin. Ez bêm werime girtin, çira ez bêm ez hatime girtin. Bes me gîha hezretê xwe û tiştê xwe dikir. Em, em nehatine girtin jî yanî me karê me gî dizî bû. Ne bi oşkera ma tu zorî dikî bikî, ma tu oşkera va tişta dibe. Gî me dizî dikir. Yanî me kar û xebat me pir kir. Nebê min nekir, kesî bîna min nekir. Ser de wê çaxê bavê zarê min wefat kir. Ser 20 salan re bavê zarê min wefat kir. Bavê min çû mala xwe, bavê zarê min çû mala xwe ya heq. Zanî, di pê re pişt zarê min jî mezin bûn. Zarê min jî xort bûn, kurê min jî mezin bûn, qîzê min jî mezin bûn. Pişt werga digo hîcarê tu dikê raporê xwe ya mişkî wînî kongrê sitar. Min hîcarê dibire kongrê sitar. Min li vê derkê çi kir? Min li vê derkê çi kir? Li vê derkê min çeka welatparêzî rakir. Mesela civîn e, mesela ziyarê malan e, mesela ewa va piştî nîzamê ye ha. Va li pişt nîzamê ye. Me gî yadmîş dikir, em îcarê diçûne wira. Em diçûne wira me rapora xwe min dibir, em digot va rapora min in heval. Va a min e ku min çi kar kirî, min çi xebat kirî, ku mesela civîn me danî, mesela me ku me çûne ew ê ye, me va gî min birê min ji we re va raporê xwe anî hatî. Digot ehle we sala yadê te, tu tiştî wanî xwe naqetînî. Ku hîcarê ez bûme çi? Bûme hêzê cewerî. Hêzê cewerî. Hacizê me li kêrê danî, hacizê me li vir e. Bê şarhê pêş me de. Pêş me de qubûra me li wê derê ye. Hevala qev da min, min êvar dibû, min sê salan êvar dibû min nobe derdixist. Mesela îro noba vî ye. Ne, ez ewê wan berpirsyarê wan bûm. Îro çend kes in? Bê şeş kes in. Ez îro îro ez ewa wan im. Ez herim êvar dibû min li qêpe dixist, min çeka xwe radikir û ez diçûm. Ez diçûm min digot de werin. Wana dihatin. Ku berf biya, ku baran biya qevdê mirî wanî dest min de bû. Zanî, min digot ku baran e wan ji xwe re êr vêxin, ez û yekê jî li derve ne. Em li derve makîne têne. Du ew dihatin. Hinek dihatin digot ma ka tu navan zanî? Min digot ez navan nizanim, ez kesî ber re nadim. Min bana wan dikir, min digot werin binêrin û herin. Werin nifûsê wan binêrin û herin. He binê ji ku ne, ji kêrê ne. Rokê wanî derbekê yanî çetin bû. Di vir re têne û di vir re têne. Em di din e. Tam ê din ez qebûl kê dane, wana rûniştîne. Ez çûm vê hêlê sekirîm, min dî derbekê yek hat, min got nifûsê xwe derxe. Got ma tê xwendî, got ez tixtor im. Min got tu tixtor dibî, tu kî dibî? Tê nifûsê xwe derxî we te ber re nade ku tu derbas bî. Nifûsê xwe derxe. Nifûsa xwe derxist min bana wana kir min got were vê nifûsê wî binêre. Digot ma ez tixtorek im, min got bira tu tixtor bî. Wanî emir me re hê ne tixtora ber re didin em ne kesî ber re didin em kê nifûsê we tek bi tek binêrin û we derbas kin û ne herin. Sê salan me we kara jî kir. Sê salan çeke li piştê min bû we çaxê hîn bavê rojaneyî sax bû em diçûn min çek radikir li piştê xwe ez meşê bi şehîdo re çûm. Meşê. Bi şehîdo re diçûme diçûme şehîligê qurban. Zanî. Yanî û ez lêva hinek li min rast hatin got solixa te teng bî va çekoya li ser pilnê milê tê got here em te rakin. Min got na. Min em ranekin. Ez kê bi vî halî her me şehîligê. Ez kê tema hinek şehîdê me me meşê radikirin. Me ew ranedikin me yanî bi makîna nediçûn. Yanî şehîdê me yê miqedis û erê no tu zanî ji tonî bûn bi meşê me dibirin. Me dibirine şehîligê. Yanî qurbanê me her tiştî û hevala navî hevalekê Brîtan bû. Brîtan bû. Got yadê tu ê vay ewî gişkî. Min got ser çavê min hevala Brîtan. Ser dilî min. Hîn Ristam şehîd neketibû. Min got ser çavê min. Çi dixwazî were ser milê min. Ez ji te re dibê me. Ez ergonî got yadê min got ha. Got yadê got em kê herine kêşe. Min got ehla wesehla em herine kêşe. Em rûniştin got yadê min got ha. Got em kê selehê we din. Got min kê bavê ne. Nîşan girtin got min kê bavê ne. Min got ser çavê min. Bavê min yekî avît wanî ber nîşanê re çû. Got yadê te were. Min jî ne zara seleh rakirî, ne çek dî, ne min rakirî. Dixwazî îna bike, dixwazî îna mekin heval. Min în reviya. Yanî ez newêrim tirsî wanî ditirsiyam. Ez rabûm, ez dim got yadê were. Belgî wanî danî û herî tila heriyê ye û got tu nîşanê dibînî? Min got herî hevala dibînim. Ez dibînim. Min wanî çavekî xwe qurç kir, min di yekî re nihêrî. Tema di xewinê dilber e. Min ji to avî têkê lê neket. Lê neket. Min got heval yeke din. Hevalê Brîtan. Min got yeke din. Got ji te re ya tê. Min a din avî têkê min li wê nîşanê xist. Û hîç carekî çepika ji min re lê dixine. Dibê te çito te carey seleh ranekirî te çito tê de lê xist. Min got heval Xwedê Teala min re ew kir min lê xist. Zanî, ê di jî tek bi tek avîtin kesî lê nexist. Yekî xwe fêde kir got ez pir zanim ez ê lêxime. Got ji te re lêxe. Wî jî lê nexist. An pê re qurban em pişt em ji wir em derketin hatin. Em derketin hatin em mal. Erê. A me yanî min bi xwe kar û xebat me pir kir. Ez diçûm li ser milet digeriyam min digot hîro civîne va hewşa Samo Samoyê Şewketî Eldemir. Samo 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 got digot kesek bînê malê Hemedî Mesto wa li Parîs tune ne. Îsan ne di heddî xwe ew ê xwe dane wana qezemîş kirî ji xwe re. Bavî zarê min hînî sax bû çiqasa grûp radikire jor. Radikire jor jor. A îcarê qurmanê me ew kir a zarê min jî xort bûn a mezin bûn a Ristem riya seroketiya xwe girt a çû kete nêv wana. A pişt nema tevkuşerê min jî di sala şinva ew jî çû. Çû min di min 11 sala jî nedî. Nego va diya min e, va xwediyê min in, va aîla min e, mistehîl e. Yanî me kar û xebat min pir kir. Yanî kesî fikrê min bînê min nekir. Û hîn jî dibêjin divê arşîfê te gî li wir in. Yanî te kar û xebatê dinê nema te gî kir. Min gî kir. A ser de Rustem şehîd ket va qîzka te ma çîçik e. Do du salan ba deyekê wî anî çekirine ser min. Got em vî barî ranakin. Em vî barî vê qîzkê ranakin. Û ne xerîb in jî. Mesela dêxa xwişka min e. Û dotmama xwe jinik dotmama kurê min bû û bavê wan jî me bi çûkî xwedî kir. Ne ji tevî min xwedî kir, min çar xwedî kirin. A got em xwedî nakin, ê xwedî nakin, nakin. Cîran dîr serê min kom bûn got va nage êvarê. Got heta êvarê vê ratine. Anê text û ha deran, ha şêxan, ha melan. Min derek neyşt. A heta rê îro jî kete neh, bav kete neh salan, ew jî kete neh salan. A ne dimeşê, a ne şorê dikî. Wan ez vê malê dinyayê dîsa gîn nadim. Yanî Eydan û Fêsal bûn. Eydan û Fêsal çikê ê min re xort bûn. Wana jî yanî ji xwe re diçûn dişixuliyan, bi gunîga dişixuliyan. Yanî em ji xwe re me pemir digirt li pişt wî, pemir jî me pemir jî digirt. Me kar û xebat jî dikir, me kemûn digirt, me gî dikir. Em ji xwe re em pê yanî meîşeta xwe dikir. Yanî meîşeta xwe vî tiştî bi vî rengî dikir qurban. Ma kê de em ke eşeta xwe bi çi bikir? Em nê zengîn bûn. Erê zarê estî min de bûn, her di zarê min xort bûn. Kurek xort bûn. Hîn rista manayê çûçik bûn, tekuşerî çûçik bû, Dicleyê çûçik bû. Vana gîyê hûr bûn. Bes zarê min sê kure min xwe firnan xistibûn. Wana diçûn dişixulîn, dianî dihatin, me xwe xwe pê îş dikir û me pemir digirt. Li pişt bavê zarî min. Me pemir ji xwe re digirt, em diçûn me kemûn digirt, em diçûn me va kara gî dikir. Yanî me xwe pê îş dikir. Me nevê ku me xwe pê îş nedikir. Yanî em em diçûn va kar pişt tema tu zanî pişt bavê min dirêj bû. Yanî dereng bû. Tu zanî me diçû em pemîş digirt, hime va karê xebata xwe jî me dûra kir, me dûra pemî terikand, min terikand, min dî ez nikanim. Mesela zarê min jî xwe li vir dişixuliyan, yanî dişixuliyan em îş dikirin. Em îş dikirin. Pêra Ristem çû nêvana. Na, pêşî zarê xwe nesekiniya. Mistehîl e ku ez li pêşî zarê xwe bisekiniya ma. Na. Min digot hîro va riya şoreşê ye. Û kê ku niha dike dibên çi hinek dibên çi dibê ku heta te pêçî xwe radikir te pêçî xwe radikir te loma zarê xwe germ kirin. Zarê te çûn teva wana bûn min digot na. Zarê min riya serokatî nas kirin riya vî karî nas kirin zarê min çûn. Mebê wanî wanî va zorê min bi dilê xwe çû. Ne kesî birin. Ne kesî ji hundir derxistin. Na. Xwedê wala kesî ji hundir derxistin. Ristem çû çiyayê Kurdistanê li ewê li Iraqê sê mehan ma. Sê mehan ma pê re hat soze soze xwe ji me stand got ez kê herim. Yanî nêv wan de bû. Ne bê ku yanî derê ew bû nêv wan de bû. Yanî gê 15 sala bêtirî di nêv wan de bû jî û hetanî riya ku ku riya ku şehîd ket. Kurê min digot ez nazewicim. Diya min ez te re dê ez nazewicim, nazewicim. Min va riya girtî ez nazewicim. Wanê badî zewicî şim va û kurê min dîsa jî karê xwe neterkand. Mistehîl e. Yanî wergî di nêv wan de bû. Di nêv wan de bû, heva qîska paşilê ket, paşilê dêkê ket, dîsa wî di nêv wan de bû. Got ez karî xwe naterkînim, naterkînim, naterkînim. Min soz daye ku ez vî karî nikarim biterkînim. A hetanî ku gihîşte şehadeta xwe. Li Reqê vir de gihîşte şehadeta xwe. Gihîşte şehadeta xwe wê çaxê kî li wir bî? Tekuşerî li wir bî. Meratima Qamîşlî gê li wir bî. Meratima Qamîşlî gê li wir bî. Ku heta Ristem şehîd ketî, Fîza Herarî avîtinê kê avîtin sê hevalê tekuşerê min e Qesedê û bira. Şehîd ketî gotîna tekuşer gotî sê hevala tê Qesedê şehîd ketin. Sê hevala tê Qesedê şehîd ketin. Şifê re gotî me têkerî makînê me gîne erdê. Ku tê dinêre sê hevala xwe Qesedê ne yê tekuşer. Ku radibe ku wê de darê dinêre xwîna xwe birê xwe. Birê xwe. Hevalê wê derkê pê de diqeherin dibê tekuşer birayê xwe re here. Birayê xwe re here. Birê tê xwîna tê. Got dibê na ez birayê xwe re narim. Va gî birê min e. Ku kîça min va fîza herara şewitand ku min reqê rêzgal kir ez ê hînga jê derkevim me. Ewa me nedî, me ew jî nedî, tekuşer jî nedî. Rokê nego a bi va diya min e ez hema jê re têlefonekê lêxim. Ne çiyayê Kurdistanê hişt, ne Efrîn hişt, ne Şengal hişt, ne vir li vir dîsa nehişt. A ila li mabênê Zerganê û Teltemir li Zerganê mabênê Teltemir û Ras El Eynê li Zerganê şeva nîvê şevê û çûbû gotibû ez kerim birîndara rakime bi şehîda rakime. Gotibûn me re tevkû şerbes e tî êdî helakî ew ê qafî te de ye me re. Gotibû na min ra mebên me re. Ew jî hatibû wê derkê a li wê derkê şeva nîvê şevê a teyara keşafê ku a herbî ye nizanim a got gotî me dî derwekê qevdê tekuşer sekî reş bû û têlefona xwe reş bû gotî tekuşer şehîd ketî. Hevalek heye, hevalekî axirî mezin e, ji Dêrikê navê xwe Mîvan e, Mîvan e. Got hîn ku bigirî xwe kuşt. Gotî ê bînê tekuşer şehîd bikevin. Ê bînê tekuşer lazim e şehîd neketana. Ê aye jî şehîd ket qurban. Me kar û xebatî jî pir kir. Ez pênc sal ne jî ez xizmeta vê qîskê dikim. Ez vê qîskê nikarim. Min ê niha li cem ku were rihê xwe li cem min e. Yanî ez nikarim, min sax e, li erdê ye. Yanî kar û xebata min kir, kesî nekir min re va hewşagî deng bike û miletî din min re bibêje. Bê rast e lê na. Me pir kir. Min ji xwe bîtir kir, bes niha ez niha ku çi were ser va milê min, ez dîsa texsîr nakim. Ku koçberiya me de qurban. Zanî ez xwe di vir de ne derneketim. Ez ji hewşê derneketim. Zanî kurekî min ew jî ji vir derneket. Anî milet hema milet zanî koçberî bû û DAIŞ hat. Min dî derbeke Ristemê min hat. Got hat got gihîşte Şêranê. Got gihîşte Şêranê xwediyê min û miletê min va kê gî derkevine. Hindê ew ê vir da, Til Şehîrê vir da. Kê gî herne were. Got diya min, got gihîşte vira. Got ez te re bîm tu jî derkeve. Ez heta çi ez Kobanî nahêlim. Heta çilkê xwînê di canî min de hebe ez ji Kobanî dernakevim. Şexsî min ji Kobanî dernakeve. Zara dibê me, weqa dibê me. Got tu jî here, xwe bi wan re heval ke tu jî here. Tu jî here. Te bîm here. Li vir mesekine. Ez nikanim. Tema ku hîjarê ku ew bibe wê were te bigirin, te xin, te bikujin, te here. Tu ji vir derkeve. Em jî rabûn. Em rabûn em derketine erdî miherm. Em diwarine ez rêva dibê me, dibê me qey sewtê min çend sala gilca milet bû. Em bê me Kobanê me çira wanî bî, çira me Kobanê şûna xwe hiştî. Dûmara hêşin ser Kobanê ketî. Em çira ku Kobanê xwe dêlîne. Em çûn çûne erdî miherm. Çûne erdî miherm bû baran. Bû baran xwediyê min jî li wir in, em gî li wê derkêne, em kê em kê xwe di ku kine. Em kê yarebî xwe di ku kine. Me rabû têlefonek jê re lê xist ji Ristem re. Me lê xist bavê rojanê re. Me lê xist min got kurê me em vê derê mirin, em birçîna re mirin û tiştek tune em tê de rakevin. Baran dikişînê kê ye, em kê li ku de bin? Miletî ay wanî tu zanî erdê miherrim. Erê. Got diya min, got ez û hevalekî va. Got bes, were hindê vê qerrazê kesk. Got ez eskerî me nika dakevime nê milet. Ez nikarim. Nikam dakevim ma were ha. Got werne wê derê. Ez rabûm bane xwişka xwe kir. Navê xwişkê min Hewa. Min banê kir min got Hewê wî çi were meşa min here diristan de wî werne vira. Hewarna vê derê. Em rabûn çûn, me dît tişkekî ma got hindê xerozê kesk. Em wê derê sekinî, sekinî, sekinî. Me dî hat, ma kî ereba xwe wê de sekinandin ew hevalekî mezin in. Hatin, got ya dê got ji we re va betaniya û va hewa û va xwarina. Va xwarina ji xwe re xwe li wir îdare bikin. Got bixwin em nikanin, got em eskerî ne û got qurşîn ji to têne, bînê av û êr têne. Herduya xwe lê kir û derketin çûn. Zanî ecab va rêva şehîd ketin, ecab va rêva çi bûn, ecab ji to bûn, tu zanî ji to nîbû. A qurbanê wanî a mesela me tu zanî me ji sêri de gî wanî bû û me kar û xebat jî pir kir. Û em rûneniştin jî. Niha kes hev min da tune ez û vê vê qîskê şehîd in û qîskeke kurî min e dana min e li xizmeta min dike. Wan van wan e. Wek dî jî kes hev mala tune û vê jî mala kurê min e kêlekê min e. Yanî xatir ji we dixwazim hûn bi xêr hatin. Jin TV qina Jin TV ez silav dikim silav û rêzê min ji we re heye xêr hatin ser çavê min re ser dilê min re.